Belê em ên hat çine bajarê Amûdê birayê Hemrîn Îdê Merwan Îdê bi rêya telîfonê bi me re ye. Dem baş Merwan. Dem baş. Belê îro we xwepêşandan li dar xist. Malbata we tenê bûn yan kî bi we re peşdar bû? Êvar baş were û ji hemû hemû temaşevanê hêja re bi rastî îro pêşindana me berdewam bû li bajarê Amûdê ji bo berdana wê ciwanan menî temen biçûk Hemrîn Îdê û hin hevalên wê yên din. Bi rastî em wek malbata Amûdê Hemrîn tenê em li Amûdê derketin bi alîkariya Komela Kolîşîna ya ya Jinên Kurd li bajarê Amûdê û hin Kesên hevalên me û dozxwazên me nî yê ku dil bi êş. Bi rastî kes bi me re ne alîkar bûn. Encûmena Niştîmanî tevlî we nebû di xwepêşandanê de. Belê Merwan, Encûmena Xweniştîmanî ya Kurdî tevlî we nebû di xwepêşandanê de. Mixabin Encûmena Niştimanî Kurdî nikarî bi vî arkê hanê rabe. Ji ber ew sedemek sereke ye piştî Partiya PYD'ê ve. Koçbûna miletê Kurd tenê dervê dervê Rojavayê Kurdistanê. Belê we ji wan xwest, we ji wan xwest yan ji xwe dûr xistin yan ji deng ji wan nehat? Bi rastî ne yanî ne hewceyî ku em ji wan bixwazin ji ber evaya arkê wan e û berî deh roja Encûmena Niştimanî ya Giştî biryarek stend ku derkevin pêşindana li hemû bajarên Kurdî ev encûmenên xwecehî li hemû bajara derkevin. Ji bo piştgiriya rêkeftina Duhokê yek ji yek jê ya din ji bona leşkeriya neçar û ya din jî ji bo van keçên temenbiçûk ku tevî refên YPK û YPC'ê dibe. Lê heta niha ka yek ji wan encûmenên xwecehî ti hewldan nekirin ku derkevin pêşindana ji bo berdana van kesan. Belê xelkê bajarê Amûdê ew jî ew tirs di dilê wan de heye ku beşdarî we bibin di xwepêşandanê de. Bi rastî xelkên bajarê Amûdê xelkên canfîda ne, welatparêz in. Lê tirseke mezin li ser bajarê Amûdê heye. Her kes dizane komkujiya Amûdê di 2013 de li ber çavayê alem gelekî bi tirsin ji vê mesela hanê. Ji ber vî hawî jî em jî naxwazin miletê xwe têxin van astengiyayê. Em wek malbata Hemrîn Amûdê me ev hewldan kirin û me got em ê bi xwe ji xwe dest pê bikin. Belkî em bibin sedemek ku miletê me, miletê Kurd tev bi me re bi û bi me re alîkar be, lê mixabin piştî 20 rojan ji girtina vê ciwana hanê û piştî gelek rojê ku em derdikevin kolana li bajarê Amûdê ti kes nehatî piştgiriya me nekiriye û ti kes jî Belê alî me Merwan, nesekinî. wek xwepêşandana îro û çalakiyê wel ji bo girtina Hemrîn û hevalên wî hatî revandin wel derxistin. Tu ve deng li cem PYD'ê çê nekir, bersiva wan neda, kes neşande cem we? Bi rastî ti deng ji wan nehat. Pêvî berî du roja kesên hatin serdana Diya Hemrîn xwe dan nîşankirin ku em saziyên mafên mirovan e yê bi ser partiya PYD'ê ve ne. Em hatine binerin rewşa Diya Hemrîn, rewşa wê tenduristî bi çi şiklî ye. Da ku em pê re alîkar bin ku em karibin bihêlin diya wê hema bes wê bibîne û soz dan me ino sibe ev diya wê ku amade be û ti destûrê bide me ku em karibin diya wê bibin. Teb'an yanî destûr heye û berê jî me gotiye sede yanî em daxwaza me nî sereke dîtina vê vê ciwanê ye û vegera vê ciwanê ye ti pirsgirêk cem me tune bû ji vî aliyê hanê lê ew jî bê deng man. Em bawer in û em gelekî jî tekez dikin vê ya ino ew jî hatine sekinandin ji van aliyê van hêzên bi ser Partiya PYD'ê ve ku nehiştin vî karê xwe berdewam bikin. Ji Amûdê Merwan Îdê birayê Hemrîn Îdê te bi me re bûyî gelek spas.